Asta duyem ji Cinefa Sisiyan, roja düşemê destpê dike. Piştî ku çencaran hate paşxistin. Beriya destpêkê dîmistora hin xalên giring û erênî ji rikberiyê re ragihande. Dema ku got ku mijara avakirina hikûmeteke nû herwiha li darxistina hilbijartinên pêşwext dêdpêşiya danûsandinan de be. Li tevî wê yekê nehate zelalkirin gelo mebesta dîmistora ji avakirina hikûmeteke nû ew e hikûmeteke veguhestî ya ku rikberî dixwest an jî hikûmeta niştimanî weke ku rejîm dixwaze. Herwiha hilbijartinên ku dîmistora behsa wan kir gelo hilbijartinên perlemanî ne yên piştî avakirina hikûmeta veguhestî yan jî hilbijartinên meclis şe'b yên ku Bashar el-Esed beriya çend rojan ragihandi bû. Ev xwestekên dîmistora rastî rexneyên tûj ji aliyê desteya bilind ve ya rikberiya Sûrî ve hat. Çimkî projeya dîmistora nêzîkî projeyên ku rejîma Bashar el-Esed ragihandi bûn. Çi hikûmet û çi hilbijartin. Bi taybet piştî ku Mosko jî piştgiriya wan xwestekên Esed kir. Munzir Maxus berdevkê desteya danûsandinan di rikberiyê de. Dîmistora tawanbar kir goşandeyê netewên yekbûyî bo Sûriyê dixwaze li ser asta siyasî di Cinefê de biqilibe. Maxus eşkere kir ku rikberî eger biçe Cinefê dê bo hikûmeteke veguhestî biçe hikûmetek bêyî Bashar el-Esed. Maxus domand û got ku dîmistora bi van xwestekan dibe berdevkê rejîma Bashar el-Esed. Giftûgoyên Cinefê di pêşiya rojevê de ne. Herwiha agirbest berdewam e û ji aliyê Washington û Moskowe tê çavdêrkirin. Û ji xwe taniha desteya rikberiyê tevî nevexwendina peyedê û hevserokê wê Salih Muslim beşdarbûna xwe bi fermî bo Cinefê ranegihandiye.